Navê min Saya ye, emrê min neh sal e. Ev salek ez elîmim tembûrê. Isbu'ê sê roj e, roja lehd û sêşem û pêncşemê. Min xwest bûkê delal şerê cami û kalkê min hizê dikênê bes ew ez ramistand leylet eyd bû. Strana kêfa min jêr tê bêle çaw. Min dixwest ew e stran bûkê delalê bi şerê kalkê min hizê dikê bes bi sidfê ew e stran derket leylet eyd bû. Ez ana ji war bêle çaw lêxim. Navê min Rosêl Zên li Evdîn û emrê min 12 sal. Ez li gîtarê dixim ev berî sê sal e. Kêfa min jêr hat bolo ev sê sal ez lê dixim û a ê min şand cam bû. Cam muşeceh bû êtir ji bavê min. Ez dirim medresê û piştî medresê ez dirim dewrê ez sê roj ez sibehê dirim. Û kêfa min strana gişar tê bes ekter çi xwe ez dixwazim biayê min stranê camê hizê dikê yanî rayê min rêya camin e. Wek stranê camlê ku dayê dike wek ê Meraraz wek ê Merwan Xûrî evana kêfa min jêr tê fe kêfa cam jêr tê fe cok ca xwe kêfa min jêr tê. Û ana di strana neçe dûr jî jor lêxim. Ez ca Rosêl û Saya me, her du keçikê gîtar û tembûr. Destpêka wê Rosêl çû. Wê mehed dî û hat ji min re got ku kanî ez ê yanî min bibim bisecilîn. Dixwest em digeriyan me nedidît yanî. Elmuhim me çû wê seciland, salkê çû, sala bi dû dî ca Saya digot ille ez jî zê herim. Rabû me îca Saya çû. Ev sê sal Rosêl dielime û ev salek teqrîben Saya dielime. Walla diteebin, mesela nû dirin dewamê medresê û tên dirin dewrê jî, bes bi vê teeba hanê jî û de jê bernadin, yanî dirin û diteebin li ser xwe û dielimin û tên li malê jî xwe dideribîn ji bo bêtir zanibin. Wê rojê Saya hat, ewila hat ji dewrê hat, mama mama min got çi? Got ez îro elimîm strana gi tu jê hez dike. Yanî çi strana gi ez lê gudarî dikim bala xwe didin min dirin ji mamosteyê xwe re dibêjin me bielimîn vê stranê. Çîroka Gisaya got a kalkê wê jêr got ji min bielim strana bûkê delalê ez jê hez dikim. Çû ji mamosteyê xwe re got û elimî. Rabû mamosteyê got ev xas ji bo kaloyî. Ci aciz bû wê çaxê got çi nab dibê kalo, kalkê min ne kaloyî. Û çû jêr lê xist kêfa wî gelkî hat.